Rojekê di nav axurekî de dehşikekî kera hebû. Ev dehşik ketibû berxwedana birçîtiyê, ne ka dixwar û ne jî av vedixwar. Roj bi roj ji birçiya hingî qels bûbû, hestiyê perasûyê wî dihatin jimartin. Guhê wî bi jêr de daheliyabû û ji xwe dûvê wî bûbû mîna derbendekî qetiyayî. Bavê wî dehşikî çend roja ji dûr ve wî berçav dikir û haya wî ji vê rewşa wî nexweş hebû. Zanibû derdekî giran di dilê wî de veşartiye, ji ber vî qasî îşteha xwarinê jê re nemaye. Rojekî serê sibê dît ku wa dîsa ev dehşik êmê xwe naxwe, hat balê ji bo pirsa halê wî bike, ka derdê wî çi ye. Piştî ku hat balê jê re got lao te xêr e, Tu çima wisa bêkêf î? Tu wisa xemgîn î û qet serê xwe ji ber xwe ranakî? Gelo te dil girtiye, te aşiq bûyî yan hineka bela xwe li te xistiye? Ka derdê te çi ye ji min re bibêje. Dehşikê serê xwe hilda got belê bavo, ji ber însana ez wisa bêkêf im, dilê min diêşe û îşteha min li ser xwarinê nemaye. Bavî got çawa law ji ber çi? Ma însana çi ji te kiriye? Ka min baş bide fêmkirin. Got bavo ma tu nabînî van însana tim û daîm ken û henekê xwe bi me dikin. Bavî got çawa kenê çi law ev çi gotin in tu dibêjî? Got belê ez baş zanim ez çi dibêjim. Her cara ku însan ji yekî aciziyê dikin, Bi navê me wan pîs dikin û ji wan re dibêjin ma hûn ker in. Bavek ji lawikê xwe aciz dibe, gazî dike û dibêje kero. Yek ji hevalê xwe aciz dibe, dibê kero. Yek şîreta li wanê dora xwe dike, dibê gelî cemaet bibin mirov nebin ker. Ji xwe pêşiyê wan tu şeref ji me re nehiştine. Em kirine meselok û bi me dikenin. Di civata de devê xwe beş dikin û dibêjin heft sala çû seferê hat dîsa kerê berê. Hema kî nebaşiyekî dike Top li ser serê me diteqe. Di gel vî qasî li me siwar dibin, barê xwe datînin ser pişta me, xwe ji me mestir dibînin û tu dibê qê em neyarê bavê wan in bi qemçiya li pişta me dixin, ne wijdan û ne merhemet di dilê wan de heye. Ka hewqa zulma li ser serê me tê kirin û em jî xwe bêdeng dikin heta ku ev tiştê han li ber çavê me be, ez ê çawa kêf bikim û êm bixwim. Dev ji min berde bila ez bimirim ji vî halî çêtir e. Kerê piştî ku guh da van gotinê kurê xwe, fêm kir ku gazindê wî tev di cî de ne, xeletî di gotinê wî de tinin. Lê nizanibû wê bi çi awayî bersiva wî bidiyê û dilê wî xweş bike. Bavê wî qet dengê xwe nekir û ji axira dehşikê xwe derket û rojekî sax li ser vê mijarê kûr û kûr fikirî. Di serê xwe de gelek tişt berhev kirin heta ku jê re têgihiştiyek û rêyekî çareseriyê xuya kir. Piştî pêkhatina van fikr û ramanê kêrhatî di serê xwe de berhev kirin, hema zivirî hat axurê û berê xwe da dehşka xwe û gazî kir got law van tiştê niha ez ê ji te re bibêjim baş guhê xwe bidiyê. Dehşkê got guhê min li te ye kerem ke ka tê çi bibêjî. Got law vêga însan di xulqiyeta xwe de eşrefê mexlûqatan in. Xweda wan ji berê de serdestî temamê mexlûqa afirandiye. Lê belê beriya vê neheqiya ku li me dikin ya herî mezin ew bi destê xwe tînin serê xwe. Ez ê çend mînaka bidim te. Ka lê binêre tê tu şaşîtiyê di wan de bibînî yan na. Gote rojek ji rojê Xwedê dîtiye kerekî çûye malê kerekî birayê xwe diziye. Yan te rojekî seh kiriye ku kerekî çûye xwarina ber kerekî bi darê zorê jê standiye û xwariye. Te rojekî bihistiye ku kerekî fesadiya birayê xwe kiribe û li pişt wî xeberê nexweş gotibe. Te rojekî seh kiriye ku kerekî çêr ji kerekî din re kiribe. Te rojekî dîtiye ku kerekî bi derbê kuştinê li jina xwe xistibe. Te rojekî dîtiye ku kerekî jina xwe û qîza xwe rût û tazî kiribe û berdabe ser cehda û ser sikaka. Te rojekî dîtiye ku kerekî ji Emerîka ji bona ka û cehê wî jê bistîne êrişî ser kerekî ecema kiribe. Te rojekî dîtiye kerekî çifte dabe destê xwe û berdabe kerekî din. Te rojekî dîtiye ku kerekî xwe ji kerekî din mestir dîtibe û gotibe ez ji xwe pêştir keskê din qebûl nakim. Te rojekî bihistiye ku kerekî li ser du bost erd birayê xwe kuştibe û her wiha bi seda tiştê qirêj û çepel tev ji însana peyda dibin. Di nav me de ev tiştê han qet çê nebûne û çê nabin jî. Eger ew van tişta bînin serê hev, tiştê ku tînin serê me hê ne tiştek in. Madem ew însanê kurê însanan in, Van teşqela tînin serê hev. Ti jî ne diziyê dikî û ne kuştinê dikî, ne fesadiyê dikî û ne jî xwe serdestî keskî din dibînî. Bila hema tu jî ker kurê kerê bî û xwê xwe û vê şerefê bî. De êdî serê xwe rake û êmê xwe bixwe. Guh nede gotinê way pûç û beredayî ji me re çi dibêjin bila bibêjin. Û piştî vê saetê jî qet derd û xema nekişîne. Bi van gotina bêhna dehşkê derket, serê xwe ji ber xwe hilda û dest bi xwarinê kir, got erê welleh bavo ev şeref besî me ye. Vêca gelî birana, ka hûn çawan in baş in gelo? Ji xwe kerê her tişt anî ziman, tiştekî gotinê ji me re nehişt. Lê dîsa jî mirov dikare bêje bila yek li ser riya rast be û zilm û tehdayiyê li tu kesî neke, wekî din kî jê re çi dibêje bila bibêje, qet bila guhê xwe nede wan. Ji xwe hûn jî baş dizanin kumê rasta tim qetiyayî ye. De bimînin di xweşiyê de.